Di berdewamiya hilmeta girtin û revandina xort û keçên Kurd, revandina siyasetmedar û rûspiyên Kurdistana Sûriyê, çekdarên bi ser PYDê ve li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê, Serokê Encûmena Hozên Kurdî Fehed Mihemed Seîd Axayê Deqorî bi tometa bazirganiya şûnwaran revandin, bi bihaneya ku serdevê cerekî xemlandina otombîlan li pêşiya otombîla Fehed Deqorî de dîtibûn. Li gorî jêderên taybet ku ew serdevê cerê ev e bêhtir e ji çend salan e di pêşiya otombîla Deqorî de ye û tenê ji bo xemlandinê tê bikaranîn û tenê bereke tu wate û buhayê wê tune ye. Lê belê PYDê bihaneyên cor bi cor li def wan her dem amade û hazir in. Carna bi navê terorê welatiyan direvînin, carna bi tometa şûnwaran, carna bi tometa karê siyasî yê bêmolet û carna bi tometa gendeliyê. Welatiyên Kurd li Kurdistana Sûriyê ji siyasetmedar û ciwan û rihspî û wehîdê dayikan û bergerê malan ango muîlan digire û di bin wan buhaneyan de wan tevlî leşkeriya neçar dike û hineka derbasî zîndanan dike û hineka radestî rejîma Esed dike, bi wî awayî Kurdistana Sûriyê birêve dibin. Fehed Mihemed Seîd Axayê Deqorî tê naskirin bi reweştên xwe yên berfireh û tê naskirin bi kesatiyekî xwedî bandor di nava civaka kurdî de û serokatiya Encûmena Hozên Kurdî dike, ji aliyê madî ve jî Deqorî tê naskirin bi firehbûna mal û milkan û ew yek tometa bazirgana şûnwaran dûrî kesatiyekî wekû Deqorî dike. Jêder nedin li ser sedema revandina Deqorî ji Arkê re ragihandin ku çekdarên PYDê her kesekî xwedî bandor û navbang di nav civata kurdî de bibîne dixwaze ku navê wî reş bike û hebûna wî wekû kesatiyekî welatparêz bi bihaneyên dûrî ji rastiyê nehêle. Tê zanîn ku bi dehan welatiyên kurd li Kurdistana Sûriyê ji ciwan û siyasetmedar û çalakvanan di zîndanên PYDê de hene bi bihaneyên cuda cuda û ta niha çarenivîsa gelek ji wan ne diyar e.